Silav, Bargeheke taybet bi koronayê ji we re pêşkêş dikim. Korona tevahiya cîhanê daye ber xwe. Hemû welat bi vê veyrosê ve mijûl in ku him bergiriyê dikin him jî li pey çareserî û vaksînekî ji bo vê veyrosê digerin. Ji ber ku zû zû belav dibe û xelk tûşî vê nexweşiyê dibin. Lewma ji aliyê ji welatan ve yan hejmareke welatan qedexeya hatin û çûnê hatiye ragihandin û Xelk jî li mala xwe dimînin û ew kesên ku li mala xwe mane yan bi xwendina pirtûkan ve mijûl in, yan temaşeyê nûçeyên herî dawî li ser koronayê dikin yan jî li ser torên civakî ne ku vîdyoyan li ser koronayê, li ser vê vîrusê belav dikin. Ez Seher Edîb im, di vê birgeyê de vîdyoyên balkêş yên torên civakî yên li ser koronayê nîşanî we didim ku îro jî em ê beşek ji we re nîşanî we bidin. Em ê bi hev re binêrin li Bakur û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî Çawa behsa koronayê tê kirin? Yekem vîdyoya ku me ji we re di nava sosyal medyayê de yan torên civakî de hilbijartiye li Bakurê Kurdistanê ye. Weke ku diyar piştî belavbûna veyrosa koronayê bandor li gelek tişt li xelkê tê kirin ku tûşî vê veyrosê bin bi taybetî li cihên qerebalix. Li ser dîlan û dawetên kurdî jî bandor çêbûye. Li Bakur û Bakurê Kurdistanê hejmareke ciwan û li dawetekî de dema ku dîlanê encam didin destê hevdu nagirin û dîlanê dikin. Ew jî weke xweparastinek ji vê veyrosê. Her çiqasî ew destê hevdu negirtine lê ji nîzîkî hevdu ne. Ev yek jî dîsa metirsî li ser wê yekê heye ku rastî vê veyrosê bibin. Em ê bi hev re temaşeyê vê vîdyoyê bikin. Her çiqasî ew bi destê hevdu negirtine bes dîsa nêzîkî hevdu ne û ew jî dihêle ku tûşî vê veyrosê bibin. Dîsa piştî belavbûna vê veyrosa koronayê bandor li ser karê xelkê jî çêkiriye mîna berberiyê. Lewma gelekî vîdeoyên komîdî di vê derbarê de belav dibin ku berber li Bakurê Kurdistanê dema ku karê xwe encam dide ditirse. Ka em bibînin bi çi awayekî karê xwe encam dide. Maç neke law tu carî xwe şaş neke Korona hat maç neke law tu carî xwe şaş neke Nexweşî xist dinyayê law çîn li me bû bela. Piştî belavbûna veyrosa koronayê temaşevan hêja her li Bakurê Kurdistan û Tirkiye beşek ji xelkê û hunermendan stran derbarê vê veyrosê gotine, mîna stranbêjê Bakurê Kurdistanê Sultan Bêkes ku stranek li ser gotiye û li ser hesabê xwe yê TikTokê belav kiriye. Vê vîdyoyê di nava torên civakî de deng vede, em ê nîşanî we jî bidin. Tirsa mezin korona pêke Çîn û Japona Tirsa mezin korona pêke Çîn û Japona Bila bû li dewleta bê îlac bê û dermana Bila bû li dewleta bê îlac bê û dermana Derdê milet girana û qebûl nakim mêvana Qebûl nakim mêvana û dûr dikeve cîrana Dûr dikeve cîrana Xwedê hatî sona însana. Weke ku di vê stranê de behs dike derdê me giran bûye ji ber vê veyrosê lê em hêvîdar in ku hûn her bi xwe biparêzin li malên xwe bimînin ji bo ku hûn tûşî vê nexweşiyê yan vê veyrosê nebin. Ozan Emîn stranbêjeke kurd e. Wî di derbarê veyrosa koronayê stranekî belav kiriye û dibêje ji ber vê veyrosê kolonya bi buha bûye û mask jî di bazaran de nemane. Ev vîdyo di torên civakî de gelek hatiye belavkirin. Em ê guhdariya strana wî jî bikin. Tirsa milet korona çêbû ji goştê heywana. Tirsa milet korona çêbû ji goştê heywana. Xwedêyo min bi qurbano, Xwedêyo min bi qurbano maneyê nav mislimana. Çi ferman bû li me rabû, qolan yan me buha bû. Maske û sabûn xelas bû, maske û sabûn xelas bû, law li dinyê xela rabû. Vê carê em biçin Rojavayê Kurdistanê her çiqasî heya niha ti kesek bi vê veyrosê neketiye li gelek vîdyo di vê derbarê de belav dibin. Bi taybet ji bo ku xwe ji vê veyrosê biparêzin ka em bi hev re vê vîdyoyê bibînin. Law korona tî Evdîlmamê law. Min got law xwe binixumîne korona hat. Nadîle, tu jî xwe binixumîne. Xwedê wekîl bi di wê korona hatiyê nav reza. Xanê nav reza wê giş here. Ji ber koronayê keçikê min xwe binixumîne. Nadîle. Ê welleh va ji ê min xwe nixumandî ne xema min e. Her li Rojavayê Kurdistanê dimînin lê vê carê li Qamişloya paytexta Rojavayê Kurdistanê hinek çalakvanan kampanyayekî xweparastin ji veyrosa koronayê dane koronayê dane destpêkirin û ser cade û kolanên wî bajarî mask û herwiha lepikan belav kirin û zanyarî dane xelkê ku çawa xwe ji vê veyrosê biparêzin. Wêne jî li ser torên civakî hatine belavkirin. Belê ew ê ew wêneyên ku hûn dibînin wêneyên li ser torên civakî belav kirin. Xelk kampanyayekê encam dane tê de maskan ji xelkê re belav dikin ji dua ku tûşî vê veyrosê nebin. Her di torên civakî de gelek vîdeo û postên balkêş derbarê veyrosa koronayê têne belavkirin. Beşek ji wan henekê xwe bi vê veyrosê dikin. Mîna welatiyekî li Ruhaya Bakurê Kurdistanê. Ew dibêje veyrosa koronayê divê ku heft caran bifikire pişt re biryar bide were Ruhayê. Boçî? Ji ber ku xelkê Ruhayê gelek îsotên tûj wate bîber dixwin. Ew dê wê dê wê perîşan bikin. Vîdeo di torên civakî de hatiye belavkirin û deng vadaye. Korona, Koronavirüs, binêre, ez ji te re dibêjim ha. Eger tu were vir, Quran em ê te perîşan bikin. Bê çima? De bê. Binêr tu tê vê derê, heft cara bifikire, heft cara duşmîş bike, rak û dêne, dawiyê were. Bi Quran va şer dibî. Tu tê kî derê were ma mê Urfayê. Urfayê wa ilçê wêna gişçik îsota diçînin îsotê tûj dixwin. Quran yekî hukm nake. Ew te mahv bikin bi Quran. Bi şeref bi namûs. Ne tu kani pê Quran tu bûyê tirrê wer tê bûyê fisêr. Bi neva şer dibêjim. Avay min got dengê xwe nakim we. Wî zodê tûj dixwe wele tu ne tê hukm dikî û tu ne kanipî. Te xwe rehesiz meke wê derê mî tu ankar ku ciyê te xweş e ji xwe wî bişixule. Tamam? Va min şer got ha. Hadê. Riya te bira Urfê nekeve. Em jî hêvîdar in ku ti carî veyrosa koronayê nêzîkî we nebe û nêzîkî her ciheke di vê cîhanê de nebe. Li gor rênmayên derbarê xweparastin ji veyrosa koronayê nabe di dema silavkirinê de xelk hevdu maç bike û destê xwe bide hev. Lewra beşek ji xelkê li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê bi awayê nû balkêş silava hevdu dikin. Ka em bi hev re bibînin bi çi awayekî silav li hevdu dikin. Korona var öpme, hastayım ben öpme, bir selamın yeter fazla ısrar. Ew jî şêwaza silavkirina nû e. Temaşevanên hêja, eger hûn hez dikin vîdeoyên xwe di derbarê koronayê li ser torên civakî, sosyal medya belav bikin, hûn dikarin vê hashtagê ku diyar dibe li ser Ekranê bi kar bînin Hashtaga Coronavirus bi kar bînin û her wisa çend hashtagên din jî hene hûn dikarin bi kar bînin ji bo jiyanek bê korona her wiha hashtageke din bi navê Covid 19 her wiha weke ku me behs kirî hashtaga Coronavirus bi kar bînin ew jî xelk gelekî vê hashtagê bi kar tînin ku vîdeo her wiha post derbarê vê yekê li ser koronayê belav dikin. Hûn her şa bin.